ون به ویروسی کتنه ون المال خود مین به وی آوای ون دکان خو مروف خو بپارێزن. هەموو کەسێک و دمالێ دەبوەرە دژین پێویستە و گەلێک جاران باش دەستی خوا بە سابوونێ بشۆن. مرۆڤێ نەخۆش گەرەکە محقق دۆدا خۆدە بمینێ. دووەختە و کەسێکی خواردن ئانیژی پێویستە قەت تێکلی چێ نەبێ. و دوورە دجی دەسێنی و کەفچیان بە ڤیروس گەرەکە وەرن شوشتن د پروگرامە ئاوا هەری گەرمدە. هەر دەرێکی گەهشتە بێت تشتێن ji ئۆدا کەسێ نەخۆش گەرەکە دجی دە وەرێ پاکkirin bi dermanê asayî yê malê ji bo kuştina mikroban. Tim destên xwe ciwan bişon. Dema ku kesê nexweş ji oda xwe derket gereke rûpoşê bikarbîne heger li gel hebe. Heger rûpoştin nebe tim 2 metran navbera xwe û kesê din de bihêlin. Heger pêwîst bû ku kesê nexweş herê cem doktor û rûpoşa wî tune nebe gereke 2 metran dûrî her kesî bikeve. Piştî tuwalet hate bikaranîn bi ava javel an jî dermanekî din paqij bikin. Destê xwe ciwan bişon û dicî de vegerin oda xwe. Heger kesê nexweş rûpoş bikaranî pêwîst e dirist rake ji ber rûyê xwe. Ji bo vê yekê tayên li ser guhan derxin û destê xwe nedin hêla li ber dev. Paşê bikin kîsekî naylonî û bavêjin gelaşê. Kesê nexweş heya jê tê oda xwe hewadar dike. Destmalê dicî de bavêjin kîskekî û devê bigirin. Pêwîst e rûyên vîna wan bixin kîsekî naylon de û wan cuda bi ava herî germ bişon. Ev rêzik hesanî ne lê hesanî ji tên ji bîr kirin. Gelek muhim e ku herdem ev rêzik li pêşiya çavan bê. Tenê bi vî awayî mirov dikare xwe bide alî ji enfeksiyonên din. û heger wan bi tenê dijîn, li mal bimînin û alîkariyê ji kesên din bixwazin. Heger alîkarî ji were gerek bibe, ji heval û mirovan re an jî ji malbata xwe re telefonê vekin yan jî ji wan re binivîsên lê hevdû nebînin. Ji bo zanyariyê din serdanê vê sîtê bikin.